Şêrîna min. Hey şêrîna min, te evînî nizanî û te evîn da min. Gelek cara min pisyar ji te dikirin û bersiv hebû, te bersiv neda min. Ji ber heke te evînî nizanî û te nizanî çi bêjî min. Hey şêrîna min. Hey şêrîna min, dema çûl evîna min û te re. Her şev te ji xewa şêrîn radikirim û te digot elo çawa ne hey lawikê min. Te digot min bêriya te kiriya, bêhneke min dengê te nekiriya, hey lawikê min bahûr bike min ji dil hişte kiriya. Ji ber heke te evîn pêşî min kiriya, hey lawikê min bahûr bike her tu yî evîna dilê min, bahûr bike. Tu yî evîna dilê min. Tu yî evîna dilê min. Hey şirîna min. Hey şirîna min, min nizanî tê min kenê nav hevala û min nizanî nav xelkê tê bêjî ne ew dost e ne ew yar e. Min nekî xwe dîtiye destê wî tijî zêr e, pere ye, mal e. Ew ê hey belengaz e, ne wî xanî ye, ne wî cih e, ne wî war e. Xelkîno, xelkîno min ji dil dilketbûyê min nizanî belengaz e. Min nizanî herdem serê cadayî melûl û jar e. Min gotê hey lawikê min. Wî got belê hey şirîna min. Min gotê bawer neke ji te re min ber malya mal e. Wî got çima şirîna min, mena lawikê tê birîndar e û xema min ne birîndar û ma birîndar e. Xema min dewlet e, zêr e, nextê hêja û mal e. Wî jî got ax ji derdê hejar û belengaz e. Wî jî got ax ji derdê hejar û belengaz e. Hey şirîna min. Hey şirîna min dilê min ji bo tê bi evîna wek evîna Mamozîna. Heta bilbila ser min te xwandin bi eşq û evîna. Heşirîna min dilê min ê birîndar e ji ber dost û yar e. Rabe dermanekî peyda ke ji bo van derd û birîna. Heşirîna min tu bi Xwedê kî nebêje dermanî ne. Were van birîna ji dil derîna. Ramûstana rûkê rastê derdê dilê min vedigerîna. Heşirîna min, heşirîna min ka ew çavê tê reşî belek. Ka ew biskê tê yî zerî bi xelek. Ev çend roja li hêviya te ma te peyve nedam ti car gelek. Te tirka min daya va bûye sal û meha. Te dest ji min berdaya va bûye sal û meha. Va bûye sal û meha. Va bûye sal û meha. Spas. Heval em behsa kî çîrokê bikin here zehmet e. Lê bi rastî bes ev ji bîra me çûya me evînî bû. Bi rastî ev jî çîroka vê jî zehmet bû. Wek gotî hevalek hebû pê xweş bûn û negane hev. Belê. Ma min jî Nivîsî. Rastî û gotî min ez birîndar bûm û gelek îş û elem ji min re çêbûn û min li min ser kar kir rastî ev. Yanî wek gotim were bernamec pane. Belê. Wek were bernamec. Bernamecê me em ê saet 5 dest pê kin. Ez bawer dikim dor saet sêwan me tiştê xwe kirim û ka çi helbestê bêjim. Ez ka çi gotinê bêjim. Li bi rastî me dema ku min nav helbestê xwe kir hema min tiştinî dî dîtin. Tiştê ku min nivîsîn jî min got ne xweş in min ew hêlan e. Hêlan e. Yanî bi rastî gelek tişt jê min dîtin. Yanî bijî me te berî ev 2009 wan ji mêj mêj de ye. Belê. Ew telefona min ba çêbin ha çimkî ve deh telefonî min Rast e, rast e. Laptopê min eşkestine. Rast dibêjî wele. Yanî tiştekî ew ba min cihê kir yanî hingê dema ku ew nivîsa min nivîsandî ez bawer dikim hingê îşek elemeke min re çêbûbû min ew helbest nivîsîbû. Lê bi rastî Hema demekî ji bîra min çû. Bes dema ku ez çûm derekê, bernamekî derekê, min ew helbesta xwe dît pir kêfxweş bûm. Pir kêfxweş bûm. Bawer kim xeyalek ji min re çêbû. Xeyalek ji min çêbû. Ew dema ku min nivîsî hate bîra min çawa helbest nivîsî çawa û girî. Çêbê vê cayeke ew helbest min got Tiştekî xweş tê de hebe, tiştekî baş tê de bê. Bi rastî nema mobayla, telefona wan jî de. Emrê min ez di sala 1995 ji dayik bûme li gundê Dugurê. Belê. Ez bawer dikim 25 sal e. Erê tiştek wisa ye, rast e. Rastî ez bi xwe û Ez bawer im yanî gelek helbestvanên me jî em karin bêjin wez noqafî jî ye. Belê. Û azad jî nivîsin yanî her du jî. Azad. A bi rastî niha ez yanî me yanî payê bitir ê me yanî wez noqafiyê wê ez. Belê. Û ez geleka jî azad jî nivîsim. Belê. Yanî her du jî yanî Ba min tiştek xweş e yanî Maqul e yanî. Ne maqul e. Helbesta ya wê dî me bi rastî çaxê ku ez bêjim ez çîroka evîndarekî derêxim ez karim hingê helbestê azad binivîsim. Belê. Bes dema ku ez ser welatekî xwe re çêbikim ya bijime te ez ser ser zarokî re çêbikim. Yanî ew tişt wesn û qafî dikeve tê de. Ya stranekê re çêbikim. Dema ku ez hunermendek wê jê stranekê em hingê karin wesn û qafî wê çêbikin ew çêbê wisa be. Belê. Ez bi xwe yanî hij hemû helbestvana dikim. Yanî hemû li ba me Ferq û cuda nake. Ferq û cuda nake. Bes ê ku ez hijê dikim, ê ku ez hijê dikim, rastî ez hij Ferhadê Mêr dikim, rastî tiştek ez yanî ez ez gelek cara li ber xwe kima xeyala de çi erê wele. Hij Ferhad dikim rastî gelek pir. Helbesta Ferhad guhdar bike ez bawer dikim Hêsirê xwe çava berdin yanî ma hinek hacizî bal hebe yanî hestekî xweş dibêje Ferhad. Ji ber wekê ku ez hecê dikim rastî gelek. Hêviya min ji Xwedê û herdem bernameyê hest û helbest bernamekî cihê xwe de bê. Bernamekî wek ku stêrekê bê li nava xelkê me de. Hêviya me bi rastî û daxwaza me ku em karibin vî bernameyê bi qewet bikin, xurt bikin ku helbestvanê wekû wekû helbestvanê Çiyayê Şingalê bên li vê dirê rûnihin û îş û elemê xwe li vê dirê bêjin. Bi rastî gelek cara û gelek cara bi rastî em wekû helbestvan em em dibêjin xwezî cihek heba yanî me karîba em dengê xwe bigihîna guhdarên xwe, dengê xwe bigihîna hevalên xwe ku ew ê goş hişt dengê me dikin, helbestê me dikin, peyvên me dikin, gotinên me dikin rastî me diviya gelek herdem herdem rastî ez bêjim. Spas bo we û spas bo bernamê we û bernamê we herdem serketî bê çirayê Şingal herdem li nava cîhanê de geş bê herdem çirayê geş bê spas. Sax bin spas. Û herdem. Daxwaza serketinê ji we re dikin. Bernameyekî xwe de ye û cihê dilxweşiyê îro min li vê derê bûne mêvan. Spasiya we dikim. Eşqa te bilind hat û li dilê min de nizim danî. Eşqa te bilind hat û li dilê min de nizim danî. Natirsim te jî wek min evîndarî sorgula min. Sorgula min bi ser ji te. Gelo tu karî hilgirî vî barî? Bes paşî tu poşman nebî li vî karî sorgula min. Sorgula min ez ji gula têr bûma û şaxê xwe berdana dilê min û ez hêlan bi yekcarî. Û min gul li sirî jî dana ber vêna xwe ji min re nebûne belmalî sorgula min. Sorgula min vê cewera gulbiharekê ji min re bike diyarî. Min bêhna gulbihara nekiriye ti carî. Were gulbiharê, were gulbiharê, eger te bê dost û hevalî. Were biryara xwe bide, were soza xwe bide, hema destê xwe jî li destê min bide. Tu jî li ber dilê min pir nazik û nazdarî. Gulbiharê, gulbiharê, gulbiharê.